Îja bû. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de spas. Em lev bipirsin. Dengê min tê te? Erê dengê te baş tê. Tu çawa yî baş î rewşa te baş e înşallah. Baş spas hinekî germ e wele. Saxo germ wî baş. Ez niha dibînim belê. Hin kes nehatiye. Ha teze xuya kir teze xuya kir Tatos TV di weşana zindiye teze dest pê kir we. Rewşa te baş e înşallah. Bixêr be spas dikim baş. Hevalên Hêvîdar tu jî baş bî. Her dem başim spas. Başim spas. Her dem tu baş be em jî baş in. Her dem başî çênabe lê car caran wisa meriv hewl Ya bira di nav re hinekî carna pirsgirîk çêdibe lê bira her dem mirov baş be ya ne hewceyê xemgîniyê û pirsgirîkan e. Na na ew gêtene em carê zaten hîn bîn em çiqas rewşa me çiqas xirab be ne baş be jî em dibên em baş in yani wisa te ji bo mutewazitî. Belê belê. Ew jî bûye weke çandekî yani. Rast e. Erê bira karê. Gel bira hin kesekê çene. Ez bar dikim nekî teknîkî çêbû da gel jî nayê o jî eciz bû. Rast e saetekê bihurî me tu jî eciz kirî. Ya wele pirsgirêk yani ne eciz bûne ji ber ku te min ji te re got yani ez dixebitim sibê. Rast e derfet tune derfet. Derfet tune yani ez acovaniyê dikim zanî ew pirsgirêk e yani. Rast e. Hevalno êvar baş hûn hemû bi xêr hatin. Em bernama helbest û stranên Kurdî ez û hevalê Ronî Erez hunermendê hêja hemwelatiyê me û bernama me bi rastî saet nehan da dest pê dikir êja hinekî pirsgirîk hebû li ser netê û li ser pergalê ji bo wî yekê em dereng ketin em lêborîna xwe dixwazin biborînin hûn hemû bi xêr hatin. Hevalê Ronî tu jî xêrhatina temaşevanan bike. Niha me guhdar dikin. Cuma Sütçü, Silêman Hesen. Serçavan. Ez jî xêratina mêvana dikim yani ji bo me giştî jî ew bû yani bi aliyê teknîkî de pirsgirêk derket ew qas dereng ma me jî nedixwast wisa çê bibe. Carna dibêje teknîk yani dibe diqewime. Rast e. Em îro îşev mirê çend strana gava bikaribin zaten çawa te got yani gereke saetkî berê dest pê bikira çênebû. Belki belkî hinek heval ji sekinîn bendê çûn ew jî diqewime. Ew ê înşallah cardin werin. Te kerem ke ji me re pêda li tembûra xwe bixîne. Te dibê ez dê xwe tam zaten demûre derenge wexta nîş pir tune heta çend strana yani ez ê bêjim Ya tî helbestkî de helbesta bixwîne. Çar strana tu lêxînî helbestekî ji du helbesta ji ez bixwînim ew ê bibe saetekê. Hevalno ji kerema xwe re bernameyê parve bikin bila gel pê bihese û bila haya gel ji me hebe. Ez wê strana te niha bêjim yan paşê bêjim? Na, niha yeke din piştra wî bêje daxwaziya gel jî ya temaşevan jî dixwazin da tenê bi daxwaziya me nabe. Okay. Kerem ke. Sebra min bê tenayê şirînên û bihayê Sebra min bê tenayê şirînên û bihayê Ew ez kuştim helaldir Ez berdame dünyayê Ez berdame dünyayê Xweman şikirayê Rê dûre te deryayê Çavê min di rê de mayê. Xweman şikirayê, xweman şikirayê, Rê dûr e xeber nayê, çavê min di rê de mayê, Xweman şikirayê. Her bêjî saet xweş. Nazikûna giranî tu bi derdê dinazanî Nazikûna giranî tu bi derdê dinazanî Agir berda wê canê Dîsa tu nayê rayê Dîsa tu nayê rayê Ax aman şikrayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax aman şikrayê Ax aman şikrayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min di rê de mayê Ax aman şikrayê. Her bêjî saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Pêçiyên te sax bin ew pêçiyên te yê li tembûrê dixwînin her dem sax bin înşallah. Spas dikim. Hevalê Ronî Ereskeko tu dema ku dixwazî peyaman bixwînî şiroveyan bixwînî ew li jêr çi hat dinivîsine. Okay. Ha chat. Ha li pêlê wir bike dikarî şiroveyan jî bixwînî û ne hewceye ez û te em hev du bibîne em şiroveyên gel bibînin di baştir dibe. Ez ê ez ê dest xêratina hevalan bikim Cuma çu saet xweş mamoste Ronî Erez. Dilê we guhdar sax be hûn her hebin hûn hemû bi xêr hatin. Ez ê dîsa dubare bikim bernama me dora saet nehan de dest pê dikir lê ji ber pirsgirîka pergalê ya înternetê hinekî pirsgirîk çêbû em gelekî jî me xebat kirin heta ku me çareser kir gelekî dem bihurî ji bo wî yekê em lêborîna xwe dixwazin û em dîsa hatin pêşberî we înşallah di hefteyên pêşê de tiştên wisa em ê rast neyni û em ê bernameyê xwe di demê wî de bi kar bînin. Ez ê dest bi helbestekî bikim ji we re helbestekî bixwînim û tu jî li şîroveyan binêre hinekî Tamam. Be, beriya tu helbestê bixwînî. Bixwîne û hevalên silav dane ew ser çavan heval Cuma Sütçü Belê. û hevalên silav dane giştik ser çavê min ser serê min re hatine. Hevalê Mehmet Bi tevayî bêje hemû bi xêr hatin. Bêjim. Ez ê wî bêjim û giştik yek bi yek belkî nava nedim jî dîsa hemû bi xêr hat ser çavê min hatin. Surê nenêre dereng man biborîne û silav ji we re Rastî jî kekê Abdurrahman Sever ji bo wê pesindariya te gelek spas. Sax bî mala te ava be. Spas ji bo şîroveyên hemûyan. Ez ê dest pê bikim. Xwezî xwezî min bizanibiya û kî bi aqilê te dilîze. Xwezî min bizanibiya û kî bi aqilê te dilîze li deftera evîna xwe de min avêtiye yara min. Erê kîjan rojê te got were ku ez nehatim û kîjan rojê te qêrîn kir û bi qêrîna te re ez şiyar nebûm. Û kîjan rojê te xwe xemiland û ez bi xweşikbûna te serxweş nebûm. Ez bawer im hevalê mêvanê min ket. Ji kerema xwe re bernameyê parve bikin. Ronî Erez ez bawer im ket. Ew ê car din tevlî bibe înşallah. Ez ê helbestê bixwînim heta ku ew were. Û kîjan rojê te xwe xemiland û ez bi xweşikbûna te serxweş nebûm. Tu ketê ez bawer im an cemedî an jî ketê. Ez hatim hatim bibûne bê şaştî ma te bibûne tamam. Tamam pirsgirêk tune. Eger carekî min pişta xwe dabe te nefretê ji min bîne û eger min carek min kulîlkê te bi şerbeta evîna xwe av nedabe nefretê ji min bîne û eger min fîncana di destê te de tiştekî jê nexwestibe nefretê ji min bîne û eger min şûb mûma şeva te bi destê xwe vemirandibe nefretê ji min bîne û bêje min bêbextê bêje min derewçînê bêje kanê te gotibû ez ê parçeyekî ji guliyê xwe ji te re bikim diyarî û kanê te gotibû ew cejn çû û di cejnekî di de ez ê şekirekî di nava lêvê te de bihelînim û kanê te gotibû min sond xariye ku ez tu caran evinekî bê te naxwazim. Û kanê te gotibû min sond xariye ez evînekî bê te naxwazim. Ez tu caran evînekî bê te naxwazim û tu bimirî bila ez jî bimirim û bila ez jî bimirim ji bo dilê kesî nebim hezkirin û nebim diyarî. Ez derewçînim an tu derewçînî. Ez xayînim an tu xayînî. Û peymana min û te hebû bi rondikê kela evînê ava bike ma çi zû te ji bîr kir di nava xelq û alemê de min derewçîn der nexîne ku ez bêjim min yarek heye. Û ketim ber taxê bêbexta û ez neketim. Mam di bajarekî de her kesî deriyê xwe li min bigire û ez neketim. Di nav çar duwerên bêdengê de ez bêkes hiştim û ez neketim. Zingara zincîra newalên kurman di destê min de hêlîn çêkirin û dîsa jî neketim. Û neketim, neketim. Wellehî ji ber te ez neketim. Ma ne ez bûm min hişt tu xwe di çemê dînbûna min de bişo û ez bûm min hişt tu keziyê xwe bi tiliyê destê min bixûne û ez bûm min hişt tu xweşikbûna xwe, bedewbûna xwe di rondikê çavê min de bibîne. Ez bûm. Ew ê ku tu xweş dikirî, ew ê ku tu bedew dikirî, ew ê ku tu didayî xuyakirin ew ez bûm, ez. Îja tu li hemberî min xwe bilind nebîne, ez tune bim ê tu jî tune yî yaw. Xwe bilind nebîne serê te nagihêje agirî. Ez tune bim tu ewqas ne bilind î. Tu li kêleka min xuyayî, tu li ba min xuyayî, ez hebim tu bi min re heyî û ez tune bim wele tu jî tune yî. Erê wele ez tune bim tu jî tune yî. Dilê we yê gudaran sax be înşallah hûn her hebin. Saeta te xweş be ya. Dilê te yê gudar sax be. Te te ez xemgîn kirim ya. Ne hewce xemgîniye. Min ji te re got çi xemgînî tune. Xemgînî jiyana me xemgînî ye. Yani dîroka gelê Kurd xemgînî ye. Êja hewce ye ku yani em her dem bikenin. Ken yani ken ji bo me Di ew keda biborîne gotina te dibirim te wexta helbest xwend yani dîsa dilê te sax be. Hevalan hinek di cihê Peyama de nivîsîbû ji bo êrîşa li ser HDP'ya navenda Îzmîrê ji bo qetilkirina hevala me Denîz Poyraz. Yanê me giştika bertekê xwe nîşan da, em dîsa jî devkî jî nîşan didin. Em êrîşên wisa bi tundî, qirêj tim û tim şermezar dikin û her dem li hember viyan em bêdeng namînin û viya ti cihê erê nekin ku sibê nebe dora me. Ew qas mixabin bi salan e yanî ev qetlîamê wisa qirêj li ser me tê kirin û me qetil dikin. Yanî ez ew qas dibêjim daxwaziya hevala hebû stranekî kekê Serhat dixwazî tiştekî bêjî kerem ke. Wana ez ê stranekî dengbêjî Helimcanê bêjim piştî re yekî te bêjim û ji wî şinde ez ê xatirê xwe bixwazim bi rastî jî derengê yanî ew stranekî te xwestibû. Dengê min tê te hevalê Serhat? Îja hevalê Serhat çû, bawer dikim ez tenê mam. Te mîkrofona xwe girtiye. Kerem ez çûm lema net hat qetkirin ez barim cemidî. Kerem ke te tiştekî got? Min got ev stran heval stran strana Helîmcanê xwestine dengbêjî ez ê yekî bêjim û piştî wî re te em bijin bernameya te ye ne ya min e biborînin yanî gerçî em giştik wek pirsgirîk tune ne ez yanî ne ez bername ne ya min e bername ya me hemûyan e. Erê ez strana te xwestiye wî bêjim yanî gelo ew kî bû em mêze bikin li gorî çunkî dereng dibe pirsgirêk li vira jî heye vira ne weke welat e Hinekî gava deng dereng bû ber nêzîkî em bêjin dehê vira em bêjin Ewropayê 11 welat cînar zû eciz dibin û zing zing li diwara pirsgirêk çêdibe ji bo nexweşî çêdibe. Ez pir dirêj nekim gotinê te Kerem ke Helîmcanê bêje. Helîmcanê bêje. Erê. Na kerem ke Helîmcanê bêje ez li şiroveyên gel binêrim. Lê Helîmcanê Wena balê lê pûlê tercanê genca bê emrê lê min qurbanê Axir. Helîm canê min got xweziya mala we cînar ewlê Erê mala me bayê Berxê min got xwazina orta dîwarê me we de şûşe û pencere cam û caneka Lê şûşe û pencere vayê Xwezî zî xêr e xwezî êdî Xwedê re bira ilmê min e cim hewlê Lê lê ba min hevayê Min ê bi xwe da bira şîşe û pencere cam û camikayê Lê lê li ber min vevayê Heya mîla ber şeveqê destê min bin serê devê min bin xal û xetê gerdenê zer memkê te bayê Axe sebrê min got xwazina bire li dêrisê gunde da mirin hevayê Ax dilê rezîl kal bûn me lê qet nevayê Axe were ma cînar ma cînar ma cînar Lê Helîm canê Lê wena palê lê pûle tercanê genca Lê emrê lê min qurbanê Helîm canê min got pezê mala bavê Helîmayê hayê lê Helîma min hindike Ez ê seva xatirê te bibim şivan tu bîne gera binya mala hewlê Lê tevî min ke Gidî wê xwedê min got pêşa demê bilike hewlê Lê min dibin ke Rona min got gava derê cînar û malî ez te pirsîn got ew çi ew çi nine Tu yê bêje mala we xirab û miya me zaye hewlê Lê lê ew berxike Eger bawer kir ji xwe bawer kir eger bawer nekir tu min derxelê eşkere bike Zalimê bavê te bê dîn û bê îman e bira şiket û giliyê min bike Lingê min qeyde xe destê min kelepçe xe hustiyê min e nexe 101 dar li bin lingê min bixînin 101 ser fendeqî ceza ji min bistînin 101 saet cezayê da min bin birin berê min bide Sînop û Zonguldagê nava qandar û qatilê navbizxana Siwêrekê Gava heval û hogirê min ji min pirsî got mala te xirab û ceza û cirma te çi ye? Ez ê bêjim mala we xirab û ceza û cirma min ramûsanek ji xal û xetê gerdana Helîm Cana xwe kirem kiriye. Zalimê bavê şîkayet û giliyê min kiriye nigê min qeydê destê min kelepçe histiyê min lele ye. 101 da li bin nigê min xistin 101 ser fendeqî ceza ez min standine 101 sal cezayê da amo min birîn. Dîsa ji bona xatirê ramûsana Helîm Cana Bê cirma min tune cezakê hewlê lê min hindike Were macinar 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 Dilê Helîm canê Bê wela palê lê pulê ter canê genca Bê emrê lê min qurbanê. Wey can can saet xweş tu her bêjî yaw. Ez heyrana dengê te me bi rastî. Savê tu helbestvanekî hêja bi rastî jî ez jî Spas. helbestê te hez dikim sax mala te. Yani bi rastî ez ne helbestvanim yani karê min çi ye zanî? Karê min ez aşiqê zimanê xwe me ez wisa bêjim. Yani ez aşiqê zimanê Kurdî me xweşikbûna helbestan jî ji bo wî yekê ez wisa bêjim û yani zêde axaftin ez biaxifim axaftin zêde de ne hewce ku em zêde biaxifin ez hinek li şiroveyan binêrim hevalno dilê we gudar her dem sax be hûn her hebin inşallah ez viyan bînim ziman Du roj berê bûyerek li Îzmirê çêbû. Xwişka Deniz hat qetilkirin ji aliyê mirovekî hov ve ez ji aliyê destên veşartî û mirovekî hov ve hat qetilkirin. Mirov difikire gelo yanê sedem çi bû û ji bo çi hat qetilkirin? Yanê sedema herî mezin ziman. Yani ji bo em Kurd in. Em Kurd in em yani Ama sedema herî mezin ew e ku em Kurd in bi her aliyê ve em tên rexnekirin, em tên îşkencekirin, em tên kuştin, em tên bindestkirin û tên wendakirin. Yani sedema herî mezin jî ew e. Em çi bêjin Xwedê bela xayînan bide û înşallah di pêşerojê de em ê derkevin ser û em van xemgîniya, em van tiştên wehş li pişt xwe bêlin û em derkevin rojê serfiraz înşallah. Ez wisa bêjim. Em hinekî şîroveyan bixwînin an na? Deng û dilê te sax be mamoste hêja Mehmet Tundar ji bo te gotiye Burhan Taştan Cuneyt Temir serkeftin spas Cuma Sütçü Ercan Doğru Cuma Sütçü canê can tu her bêjê Abdurrahman Sever Ez bi rêya Tatos TV'ê dixwazim wê peyamê jî bidim wek hûn jî dizanin bûyera Xwişka Deniz Poyraz ji bo mirovahiyê gelek qetere û qirêj e, divê em baş bizanibin ew erîş ji bo tevahiya Kurdan û mirovahî ye. Ji bo bertek û şermezarkirina wê jî gelek spas. Fatih Savaş Can Can bira saet xweş. Mehmet Tundar Canê Canê em Deniz in, em hemû Deniz in. Bi rastî ne Deniz Poyraz hat kuştin hemû yanê bawer. Em yani ne deniz sene her roj em Kurd bi tevayî yani deniz hat kuştin belê rast e nav deniz e lê em hemû hatin kuştin hemû Kurd hat kuştin ez wisa bêjim. Tu stranê dibêjî ya ez helbestê bêjim. Qe niyet yani qe dilê dilê min helbestê qe pir tune tu bi xêr hatî. Ez lê binêrim ew Tu yeke din bêje? Tu yeke din bêje gel gel êdî ji dengê min eciz e ez wisa bêjim. Estağfirullah na ya Tu kerem ke tu bêje em te ku dar bikin. Tamam ez bêjim hela seba çawa ya tembûrê bigirim cara dinê cura bû ya tembûr hela çi dibêje çi. Ew wer germ e xudan didim ez yani. Min şevidim de xewnekti Tesina me bixwedî Min şevidim de xewnekti Tesina me bixwedî Ez çi dikim ku darî Min ser te rat yarî nedî Min ser te rat yarî nedî Xewne xewne keçî xewne Mîna dilê min germe Ez çi dikim bo halê xwe. Ne teşiye ne jî tevne. Xewne xewne bira xewne Dîna dilî min germe Ez çi bikim bo halê xwe Ne teşiye ne jî tevne. Roşova bersiyê sare li xerîbiyê min êvare Roşova bersiyê sare li xerîbiyê min êvare Ewran girtî varan barî bê te jiyan li min sare bê te jiyan li min sare. Xewne xewne keçi xewne vîna dilê min germe ez çi bikim bo halê xwe ne teşiye ne jî tevne. Xewne xewne rindî xewne vîna dilê min germe ez çi bikim bo halê xwe ne teşiye ne jî tevne. Tu dizanî mirin heye bira mirina min ji bo te be. Tu dizanî mirin heye bira mirina min ji bo te be. Wek kewan bê xwedî me qebe qeba min ji bo te ye qebe qeba min ji bo te ye. Xewne xewne keçi xewne vîna dilê min germe ez çi bikim bo halê xwe ne teşiye ne jî tevne. Xewne xewne yarî xewne vîna dilê min germe ez çi bikim bo halê xwe ne teşiye ne jî tevne. Her bêjî deng û dilê te pêçên te sax bin. Spas spas keko can jî her hevî sax bî. Ez bim hevalno dilê we guhdar sax be hûn here be. Ez bim dema ku tu li temburê dixînî hekî dengê xwe bilind dikî ya tu dibê gelo deng çû cînaran an neçû. Ew fikra digere ez bawer im. Ez bawer im. Ez li te dinêrim ez wî dibînim. Tam rehet ninim yani biborînê vallahi yani. Rast e rast. Hevalno dilê we guhdar sax be her dem. Em ê êja helbestekî hinekî jî tatos di nav daye bi rastî. Xwezî di şevekî bêhêv de û li bin ronahiya stêrgehan de, li ber senfoniya pirpirokan de û li ber awaza dengê hechhecikan de, di xemilandina buharekî serhedê de, li nava xwîşexwîşa ava erez de, Li nav gul û beybûnên rûken de tu bêwext tevlî xewna min biba. Min ê çavê xwe bi hatina te vekiriba. Min ê bang bikira û bikira qêrîn ji te re bigota tu bi xêr hatî evîna min. Aha ji te re. Dengê te hat birinê Di ceme de ez bawerim. Erê tam deng tê kerem. Aha ji te ra dil, aha ji te ra hesret, aha ji te ra bêrîkirin. Tu bi xêr hatî dilê min. Tu bi xêr hatî jiyana min. Tu bi xêr hatî evîna min. Û min ê bi destê te bigirte û em ê li zozanên Serhedê û li ber av kaniyên sar de Vallahi hevalê Serhat çû ez berdewam bikim. Hevalên di peyam şandine kekê Elîcan cînarê min ser çavan ser seran başim spasê vîrem tu jî başî. Hevalên nû silav dane giştik bi xêr hatin ser çavara hatin. Yek û yek ez nava belkî nebêjim qisirê nenêrin lê hûn gişt ji bo me pir pir bi rûmet û bi qîmet in. Hezkirina me ji bo we gelekî zêde. Yani ez pêşkêşvanê bernameyê ninim ji ber ku hevalê Serhat Ferhat ji weşanê de ket yan jî ewk çênabe ez bawer dikim. Ew têkiliya înternetê girêdana înternetê çênabe. Spas dikim. Serçavara hatin, bi xêr hatin hevalno. Ha, vallahi em bêjin Bi rastî di ceme de ye. Ha, tu hatî bi xêr hatî. Ez hatim di ceme de heyran ez çi bikim? Yani pirsgirêk di neta min de ji tune lê di ceme de em çi bikin nizanim. Ya wala te xweş te Kerem ke stranê bêje helbesta min çi yê dê? Helbest dema ku mirov dike Erê, tu çû çemê Erez û helbest qediya. Ez Ji wir de berdewam bike çemê Erez de heta wê derê me bihîst. Rast e. Di ceme de tu kerem bike. Ez min helbest qedand bername ez cemidî me haya min dijê tune ku helbest qediya. Helbest qedand wê mala min. Neyse tişna. Lê min bi xwe bi xwe xand kesî godar jî nekir. Erê mixabin mixabin. Zorê de dewam bike pirsgirêk tune be ew cihê ku te digotiye çemê Erez di wir de deng çû ziman. Min ê bi destê te bigirta û em ê li zozanên Serhedê li ber avkaniyê sar de li ber du qedeh çaya qaçax de em ê tev li xewn û xeyalên hesretkêş bana. Me hemû keserên xwe li hev par bikira. Piştî te ez li çend demên dirêj û zehmetî re bihurîm û min gelek bihar dîtin li xerîbiyê. Gelek ewrên bê baran hatin ser dilê min. Pir caran şev û roj ji bo min bûn wekî hev. Ne tarîtiya şevê wekî bêtebûnê ji bo min bû tirs û ne jî ronahiya rojê wekî hêviya hatina te li min ronahî dikir. Tu tiştek. Ez bawer dikim dîsa kekê Serhat Ferhat çû. Em hinekî biskinin hevalên kazim bize bikim we çi nivîsine peyamê we kê silav ser çavan bi xêr hatin xwezî ez ha bêjim Mehmet Karadağ Emrah Demir Hinekî şirovan bixwîne hevalno ez tiştek wisa bêjim ez bawerim li ev WhatsApp li ser WhatsAppê gelekî peyam tênê hevalên ku li WhatsAppê ew zanin ez ji bo çi dibêjim peyaman ji kerema xwe re neşînin hûn peyaman dişînin dema ku peyaman dişînin li vir ev pergal dema ku net hinekî kem bibe û balantî zêde bibe disekine peyaman neşînina çend piştî bernameyê ji hev re peyaman bişîne kerem ke fermo. Yahya Kemal gotiye silav hevalê ser çavan silav. Berê Abdurrahman Sever birêz helbest û stran rastî jî wek mem û zîn û hev temam dikin. Ji bo vê bernameyê hêja gelek spas em spas dikin ji we re. Tamam ez ê bêjim îja stranekê bêjim ela çawa Kerem ke. Erê erê stran tu bêje tu kerem bike. Hevalê Şerocan jî peyamkî dirêj şandiye ser çavan em jî tev li gotinê hevalê Şerocan bûn bi xêratê stranbêjê me yê dengxweş. Erê bi hêviya ku em rojekî nêz de em giştik bi hev re li Tatosê werin ba hev. İnşallah. Helbest û stran şevbêrke xwe çê bikin bi gotûbêj bi Dengê Tatosê bila bibe dengê Tatosê. Êja daxwaza strana stranekî hevalên me yê Serhat daxwaz kiribû. Gelo bê ka ew kî bi strana Aram Tigran. Yani müzîk ya Aram Tigran e gotin ya Abdulrahman Dure ye. Em bi vî awayî dibêjin rehê wan her duya jî şad be. Amin. Û ew stranê wisa ji me re hiştin çêkirin, nivîsîn, muzîka wî çêkirin. Em jî ji keda wan dixwin îro. Bi rastî Aram Tîgran di alê çand û hunerê de wekî kaniyek ye ji bo me. Yani wekî kaniyek û em jê avê vedixwin, em wisa gere bifikirin. Wexta min albûma xwe derxist, min stranekî jê destûra wî xwest, tezkal kirin bi ciwanî. Min telefon kir wê çavkê li li Yunanistanê dima. Min destûr jê xwest bi telefonê, ez nas nedikirim yanî. Got tu kî? Min got ez Ronî, got tu ji ku derê? Min got ez Serhedê me. Min got ez dixwazim destûra vê stranê mamoste yanî tu destûr didî min ez vê stranê te bêjim tezkal kirin bi ciwanî. Got erê ez destûr didim got lê bi qewlekî. Min ji got kerem ke mamoste qewlê te ser çavan yanî ez bikarim bi cî bibînim bi cî bînim min got ser çavan. Zekir got bûyî qewlê got tu Serhedî got tu ciwan î. Tabii 10 sal berê ez ciwan bûm wê çaxkê yani. Tu hîn jî ciwan î heyran tu kan nebû. Nêzîkî 10 sal bû. Zekir got got gereka tu ji min xweştir wê stranê bêjî. Yani bifikire çiqas moralekî mezin. Yani got mamoste ne hedê min e çawa ji te xweştir bêjim. Got edebsiziya neke. Got tu ciwan î ji min ciwantirî got ez kal im ez dikarim bêjim. Got tu çawa nikarî bêjî. Got tu gereka ji min xweştir bêjî. Niha wî jî dizanibû yek te yekî stran bi xwe çêke kes ji wî xweştir nikare bêje. Rast e. Wî zanibû ew ama ji bo ku zanibû ez ciwanek im kele can hêz da te hêz da te yani hêz da te. Mütevazî yani ev e ha hezkirin huner parastin huner avakirin ev e. Wekî dinê ez naxwazim pir dirêj bikim û ez ê strana gelo bê ka Kerem bike, kerem bike. Ji bo Hevalno spas spas ji bo şîroveyên we hemûyan. Em şîroveyê we dixwînin, em ê carna di navberê de bersivê bidin we jî. Lê ne hewceyê zêde axaftin em ji xwe re strana helbestan bidin kî bila bername xweş bibe. Bi gorî dilê we bibe. Kerem bike. Yek te ket bir cabelek, hewrî perî çavelek, Gezî reş porî xelek, me hejme kar kir gelek. Yek te ket bir cabelek, hewrî perî çavelek, Gezî reş porî xelek, me hejme kar kir gelek. Gelo bê ka kî bû, navê yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawele Batmanî bû. Gelo bê ka kî bû, navê yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawele Batmanî bû. Her bêjî deng û dilê te sax be. Spas. Şox û şeng hat bi navê. Evînî dilxwaze Bûye teyrekî baze Nizanim çi ji min dixwaze Şox û şeng hat bi naze Bi evînî û dilxwaze Bûye teyrekî baze Nizanim çi dixwaze Gelo bê kakî bû Nebe yeke botî bû Yan yeke Amedî bû Yan jî ew Serhedî bû Na wele Batmanî bû. Şox û şenga ku min dî, çav xezala bikedî, kofî xara serhedî, ku da çû kes wî nedî. Şox û şenga ku min dî, çav xezala ku kedî, kofî xara serhedî, ku da çû kes wî nedî. Gelo vî kakî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na welew Batmanî bû. Gelo vî kakî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na welew Batmanî bû. Her bêjî deng û dilê te sax be tu her hebî. Rastî ez ji vê stranê gelekî zêde zêde hez dikim û sala çûyî berî helbesta min jî ew stran xwend û min li ser malpera xwe jî parve kir. Hêja piştra ez ketim nav helbesta min êdî ez ji stranan dûr ketim. Min got ew ne karê min e. Yani min em hinek şirove em bixwînin. Helbesta pir xweş dixwînî. Strana jî wisa xweş bê jî yani berdewam ke. Na êdî ez da jî dûr ketime. Ji welatê dûr Almanyayê ji we û Tatosa Rengir re silavê germ Nusrettin Özdemir. Turan Kandemir destê te sax be havîn zivist. Dengê te dîsa çû. Ara Yaziyê silav û rêz Serdar Yuncu Mûş Malazgir silav û rêz silav û hurmet Mehmet Dundar Dengê min dîsa çû. Na na tê tê tamam. Niha tê? Erê erê. Tê tê. Niha tê ez. Erê erê dengê te tê bêje. Tamam. Ez ê me nekî şiroveyan bixwînim bira piştre nexeyde nebêjî şiroveya me naxwîne. Erê. Heval Ronî tu berdewam bike kelama bir. Erê. Abdurrahman Sever helbest û stran. Dengê te hatibû birinê loma. Dibêje êvar baş heval Ronî ji te re gotiye Yahya Dursun. Ez ê Êca şirove dora te ez ê helbestekî dest pê bikim. Helbestekî bixwînim. Yahya Dursun hevalê min ê dibistanê ser çava. Em ê bilûrekî xweş vekin. Okay. Li ser di navbera du heban de du cîvanan de derbas dibe. Lawik zilam hîn li gund e ji keçikekê hez dike îja piştra diçe keçik wî demê bi rengê gund yanê bi cil û bergên gund bi urf û adetên gund dibîne. Îja di navberê de gelek dem dibihure diçe li bajar li bajarên metropol rastî keçikê tê. Îja keçik ji şiklê xwe derketiye, êdî xwe di nav boaxê de fetisandiye, kincên yanê bûye mode, kincên bi gorî modê li xwe kiriye. Îja li ser difikire ka were go bide min Ez ê ji te re bêjim û rengê te li ser min ne xerîb e. Min te li derekî dîtiye. Tu meraqa pir li min dikî lê nayê hişê min û ez difikirim û dihizirim nayê hişê min û nayê hişê min. Lê ez bawer im her min te dîtiye. Ma gelo te li xewna xwe de dîtibe? Ê lê bîra min de nayê min xew jî dîtibe û tenê di xewnê min de kabûs çûne û hatine. Ma gelo min te di zarokatiya xwe de di piçûktiya xwe de dîtibe? Êca nayê bîra min tenê tiştekî tê bîra min ez di zarokatiya xwe de li dû dayika xwe dimeşiyam û digiriyam, digiriyam û digiriyam lê ji bo çi digiriyam min ew jî nizanîbû. Êca tu meraqa li pir li min dikî. Min te li ku derî dîtiye? Ez dibêjim li dibistanê gundê me. Êca li dibistanê gundê me ref piçûk bûn û keçikê wekî te bedew û xweşik tune bûn lê kêm bûnin. Tu li wir jî min nedîtî. Û nakeve serê min ku em rastî hev hatibin. Îja çîroka koçberiyê ji min re qet nebêje. Ez tu rojekê ji gundê xwe, ji warê xwe derneketim û min berê xwe neda xerîbiyê û ez koçber jî nebûm. Wê jî nebêje. Ew ê tu dihizirî, ew ê ez difikirim û ne ez bûm. Ew ê li serê soqaxan disekinê rê li te digirt. Wê jî nebêje. Û min zanîngeh jî nexwendiye. Ez ne yê zanîngeha yim ê li çavê te de jî xuya ye tu jî ne ya zanîngeha yî. Evînê ji min nepirse, evîn zû de ji dilê min bar kiriye, gava ku li min qedexe bûye û hîn jî şopê birînê li ser vî dilê hene. Ji xwe tu ji dilê min bipirsî devê wî li gelek caran ji bo evînê hatiye şewitandin. Min te li ku derê dîtiye? Ma gelo çavê min neferî hevin ku ez te li hinekan bişibînim û gava berê min dan zindanê û di destê min de kelepçe û beriya ku çavê min girêdin wê çaxê min te dîtibe. Lê ne qamçî û ne lêdan derfet nedane min ku çavê min bi çavê te bikeve Ez ê bêjim min te li wê derê dîtiye. Hebe, hebe min te li şevê hinê bûkan de dîtibe. Êja tu li şeva hinê bûkan de tu gelekî şermokî bûyî, ez dizanim ku tu nediçûyî tu civînan û tu dawetan. Ma gelo min te li ku derê dîtiye? Li Qamişlo li Efrîn, li Kobanê û li Neynewar. Bibore zeman li min geriyaye ku ez caran gelekî tiştan ji bîr dikim û li demê berê difikirim difikirim tu tiştekî nayê hişê min. Îja de ka were ji kerema xwe re biaxife ez ê dengê te bibihîzim û ez bizanibim tu kî ya subhanallah. Ya subhanallah. Ewa ku ez difikirim, ewa ku meraqa li min pir dike, eynî, eynî wekî te. Û dengê wî wekî dengê te, kenê wî wekî kenê te, rûyê wî wekî rûyê te, meşa wî wekî meşa te û çavê wî wekî çavê te. Zimanê wî wekî zimanê te lê ne wekî te bi wan modan bû ne bi pantol û cil bi rût bû ne wekî te rûyê xwe di nava boaxê de nefetisandibû û ji kirasê xwe ji kincê xwe der neketibû. Ne jî cil bi rût bû û rûyê wî di nava rengan de nefetisîbû. Wekî te ji kirasê xwe der neketibû. Xwezî xweziya û dema ku min tu dîtibûyî tu di wî halê de bimabawî min ê tu di vî halê de nedîtibayî min ê bigotaba tu xwe ew be û tu ne ew keçika ku ez difikirîm û dihezirim û ne ew ba. Ne hewce ye. Ez difikirim gelo min te li ku derê dîtiye. Xwezî tu xwe ew be û ne ew keçika ku ez difikirim û ne ew be. Erê welleh. Xwezî tu ne ew be keçika Kurd. Dilê te ku dar sabe her bî. Xwezî ne ew ba. Tu fikire dibê gelo min te li ku derî dîtiye ya tu mereqa pir li min dike. Wisa diqewime yanî carna meriv rastî hineka tê. Tê gotin kê yani divê divê xwezil ne ew bi gotin kê divê xwezil bi navê te nev dîtina te. Belê ez jî kerem ke. Min şirove min zeke dengê te cemid e carnan. Dengê min cemid e min mikrofona xwe girtibû vebûye tamam. Deng tê an ka yan na. Ha bise ya vana bergo her du gava şev dûr dikevin. Êja dengê Dengê min tê? Anka çê bû êja dikarî biaxivî. Belê belê. Okay. Ew hinek hevalê me peyam şandine ez bawer dikim gundiyê me ne. Canê pêşî wana ser çavan. Eren Öztürk xêr spas. Gundê hember stran Eren Öztürk xwestiye wekî dinê. Hevalê Şerocan gotiye kekê Kadir kamera xwe veke. Kekê Kadir nikare veke ez bawer dikim ne ser ew. Belê kekê Kadir nikare. Nikare veke. Em hinekî şîrovan lê binêrim. Tatos TV hevalê Serhed ji kerema xwe re gelo agahî bidî gelê me tiştê. Tu dest bi stranê bike? Ez dest bikim. Ez zinek li şîroveyan binêrim. Tamam ez gundê hember bêjim. Şerocan gotiye hevalê Kadir bi rastî nikare kamera xwe vebike. Tu dest pê bike. Ji welatê dûr Almanya ji Tatosa rengî re silav û germ ev xwandibû. Hevalo ji kerema xwe re Tatos TV'yê biecibînin, parve bikin, belav bikin, bibin pêşniyar. Em yani bi alîkariya we, bi piştgiriya we em derkevin holê înşallah. Her mirovekî bernameyê carekî parve bike 20 kes be û dibe 40 kes ez wisa bêjim. Ji kerema xwe re bibin alîkar. Gundê hember gundê me ye Hey kutile sedman heye Gundê hember gundê me ye Hey kutile sedman heye Gundê Facebook datine Ev gunda jî xirabe ye. Gundê Facebook datine Ev gunda jî xirabe ye. Vay li minê, vay li minê, zeriya min çû ez xweydarê. Vay li minê, vay li minê, zeriya min çû ez xweydarê. Hatim zerî direvînim pêşî kete zivistanê. Hatim zerî direvînim pêşî kete zivistanê. Canê can saet xweş. Ji Dersimê wirdatinê û rêzêran yek şekil e. Ez ji Dersimê jirgatinê qorê ziran yek jê me. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Weyli minê, weyli minê, zeriya min çû kes soydanê. Weyli minê, weyli minê, zeriya min çû kes soydanê. Hatin zerê birevîne, pêşî kete zivistanê. Hatin zerê birevîne, pêşî kete zivistanê. Bawer bike ez bawer dikim dîsa ez we tenê man çimkî kekê Serhat dîsa ket. Spas. Kanê ez peyamê we bixwînim. Hevalê Eren me strana daxwaza te got. Silav dîsa hevalê nû hatine kî hatine bi xêr hatine ser çavar hatine. Ez nava Sadık Kandil nû hatiye Çetin Tozgül Sadık Ercan Doğru Mehmet Karada Xorto tu jî bi xêr hatî spas. Strana oy zemano bawer dikim îro daha nabêje çunkî dereng e. Dengbêj İbrahim Milli spa bi xêr hatî tu jî êvar baş em baş spas hêvîdarim hûn jî baş bin. Ew heta hevalê Serhat werê ez ji we re ez ji we re stranekî dengbêjî bêjim. Tamam ez bawer dikim dawiyê dihat qede yanî saetê li vir tê deha li welat jî 11 dereng e zaten sibê her kes diçe kar ez bawer dikim. Germa havînê ye nizanim li bawa çawa ye rewşa hewayê li vir pir germ e van deman. Zêvîdar im di demekî nêz de em li hev dû li Tatosê bibînin, li gundên Tatosê bibînin, werin ba hev, şevbêrka çêbikin, civîna çêbikin, biaxifin, strana bêjin. Ha, birêz Serhat Ferhat hat. Tu tu nebûyî me behsa te kir. Hatî bi xêr hatî. Serhat dengê te nayê. Serhat can tu zanî min got ez ê strana dawî dibêjim tu heta hatî tu heta xwe tov kir ez ê strana ji we re kîjan e bêjim Hesen û Lolaw ez ê bêjim tamam. Dengê min tê ez bawer dikim wisa. Dengê te tê. Ew dinetî de pirsgirêk heye. Tamam. Serhat can ez ê anka stranekî dengbêjî bêjim ya dawî çünkü dema min xilas dibe ez gereka derkevim. Belê ser çavê kerem ke. Devam bikî dawa ez derkevim. Na ez ê jî helbestekê bêjim piştî helbestê ez ê jî bigirim. Kerem ke. Hesen la şewtiya golê bişewte ji dilê min û te re şîrîne fenanî şikê wer Sibe bû min dî xort û bimê di mala Mahmûd Begê li dirê dîwanê Bekirê axê bi sêdenga bandikirî digo Heseno Lolawo Ez ê tu cara tirka şewitiya golê nakim heyanî fermana min re nebe ji Şam û Heleb ji Qirê Ji Diyarbekir Ax delîlem yadê Sefilem ya bo esfirare way way. Hesena lola şewtiya golê bi şewtê ji dilê min û te rayê xweş seyranê way. Sibe bû min di xort û bin bê di mala bavul bigêre derê dîwanê. Levçi viyanê. Min dî Bekirê axê bi sê dinge va digirî digo Heseno lo lawo. Min soxariye tu cara tirka şewtiya golê nakim heya mêra nekujim. Cendeka nekim em qesab xanê ah delilem ya dê sefilem ya bo ez firarê hey. Belê spas. Bes e. Dengê te nayê, dengê xwe biriye, dengê xwe veke. Saet xweş her bêje deng û telê te sax be. Ez ê jê helbestekê bixwînim em bi hev re bernama xwe bigirin. Em hinekî li şîroveyan binir. Spas hevalno ez hinekî şîroveyan bixwînim pişa. Sadiq Qandîl saet xweş dilê we yê guhdar sax be înşallah ya ya Dursun her bêje mamoste spas ji bo te. Dengê dengê te xweş be Çetîn Tozgul spas Birê Îbrahîm Unlu dengbêj bi rûmet û bi xêr hatî spas ji bo we hemûyan dilê we guhdar her dem sax be înşallah. Dengbêj Îbrahîm Unlu silav û rêz êvar baş awan baş in înşallah em baş in hûn jî baş bin înşallah. Mihyetîn Çetîn silav êvar baş hevalê Serhed û bernama te pîroz be silav ji bo mêvanê te hevalê Ronî Erez silav û hurmet ji bo we jî. Hûn jî bi xêr hatin hemû temaşevanên hêja. Êvar baş û hunermendê delal û ezîz re em ji hunermendê kekê Ronî Erez strana wê zemanû dixwazin. Dilê wê guhdar her sax be her dem înşallah. Ez ê helbestekê bixwînim bi rastî dema te jî qediya em ê helbesta xwe bixwînin û pişt re bernama xwe bigirin. Tu jî li xeribiyê eca bira ji bo te jî werê hemşerî tu bi xêr hatî. Hemşeriyê min, hemwelatiyê min tu bi xêr hatî. Xwedê xêr bike ku tu hatî wî xerîbiyê. Deka bêje min te çi tişt bi xwe re anî ji wî welatê ku tu jê hatî? Ma çendek ji axa gundê min li te giran bû? Te bi xwe re nealinî mal ne mîrat. Û qene silavek ba, qene gulek ba, qene berhûrek ba û qene dilopek ji barana ezmanê welatê min ba, tu çi hemşerî ku tu destvala hatî wî derê. Li te diyar e te wek min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kê ji te re gotiye? Kê ji te re behs kiriye û gotiye tehma xerîbiyê şêrîn e û kê ji te re gotiye keserek tenê ji di wî xerîbê de ne bi kul û birîn be? Her şeva ku ez di wî xerîbê de kabûsa nebînim tu bawer bike nîne hemşerî. Ez li gelek biharên xelkê re derbas bûm bila ku gelek min gul dîtin, min reng dîtin lê wek bihara welatê min, wek bihara gundê min şêrîntir tu bawer bike nîne hemşerî. Xêr e tu naqifî, kî devê te girêdaye, çi derd bi te ketiye, tu ketî nava pêlên wendabûnê. Gelo stêrk ji ezmanê welatê te kêm mabûn? Ew ava Erez li ber çavê te nema xuya bû? Ew çemê Dicle û Firat li ber çavê te çikiya bû? Ew deşt û çiyayên mezin li ber çavê te nema xuya dibûn? Ku tu bixwaze çîroka poşmaniyê bi min re bixwîne, lê li awaza dengê min ê melûl gudar bike. Tu yê bibîne di her nefesa min de çend caran çend caran navê welatê min derbas dibe hemşerî. Û li ser sifreya dûrbûnê di nava keliyên hesretê de ez difetisim pariya di gewriya min de bi ava xerîbiyê nayê daqurtandin hemşerî. De ji min re bêje li wî gundê, li wî welatê ku tu jê hatî kî maye Ez heta nameyekî, mektûbekî jê re bişînim. Ji bo wî dayika min re bêje û ji bavê min re bêje. Bi baskên poşmaniyê ez ê bifirim û bêm. Lêborîna xwe bixwazim û ji wî evîna ku min di nivî de hiştiye, ji wan çûkan re, ji wî biharê re sîngê çadira min di axa xerîbî de rizî û min tu kirasên evînê li gorî bejna hêstên xwe nedît hemşerî. Xweliya ku bi serê min de hatî, bi serê tu kesî de neyê hemşerî. Xweliya ku bi serê min de hatî bi serê tu kesî de neyê hemşerî. Di wan kolanan de ez ji dîmenên bê wate têr bûm û çavê min nema têra rondikê min dikin. Min bêriya sibeyekî kiriye re şiyar bibim bi kalîna dengê bilûran re li ber goyê min neçiye. Ew berxikên di ber pêşiya derê min re diçûn dihatin hîn li ber çavê min e. Ew şev bi her kê nêvaran li odan civîn çê dibûn hîn li ber çavê min e goyê dengê wan hîn di goyê min de ye. Roj di ser min de derbas nebûne min pirtûka biranînên xwe di ber wî xerîbê de nexwendibe. Min li wî xerîbiyê de pişt li nîvsoka xwe şikand hemşerî. Helbest êdî westîn, stran êdî westiyan ji gazîn û mereqê min. Êdî xem dilê min tijî bûye ez nikarim bi peyvan bînim ziman hemşerî. Nanê xerîbiyê, nanê xerîbiyê welleh tu nan nîne hemşerî. Xêr e tu naaxifî? Kî devê te girê daye? Te ka bi min re têkeve di bin liheyfa wê xerîbê û belkî tu bizanibî çima gazînê min di goyê te de ewqas dikin qîrîn û hewar hemşerî. Belkî tu bizanibî çima gazînên me ewqas di goyê te de dikin qîrîn û hewar hemşerî. Erê welle hemşerî tu bi xêr hatî wî welatê ku tu jê hatî. Saeta te xweş be her hebî. Xweş be. Dilê te yê gudar sax be. Hevalekî rexnekî kîrê Mehmet Îba Tirkî nivîsiye. Em lê binê. Dengê dembura hevkarî bibirî. Dengê muzîka xwe bibirî. Min birê. Gotiye di sê roj berê yekê Daha sê roj berê ji bo bûyera HDP'ê gotiye bugün sözlü Dengê te hat ez ez wisa bêjim ji bo rexneya wî Di ber eger ku nû tevlî weşanê bûye ez jê re wisa bêjim di destpêkirina weşanê de me bûyer anî ser ziman û me sersaxî jî got. Dengê min niha tê? Dengê te tê tê erê gudarî dikim. Ha, rexneya wî li ser seran ser çavan ew bûyer ne ya ji bo Deniz Poyraz bû ew yani ew bûyer ji bo me hemû gelê Kurd bû û di serî de jî me dest bi bernameyê kir me got me sersaxî jî xwest me got ew bûyera ku bûye em yani ne tê ji bîr kirin û ne jî tê Yani ji ber çavan tê wendakirin me li borina xwe jî xwest, me anî ser ziman jî û yani çi hewceyê gotinê bû me got û me anî ziman. Rexneya wî jî ser seran ser çavan. Pirsgirêk tune. Yani ez dixwazim disê tişta Kerem ke. Niha ev bûyera ewil nine yani jiyana me Kurda de diqewime. 40 sal em nav şerekî de ne. Ev ya rastî bêjin sanî. Û 40 sal e hertim şînê me, şahiyê me Belê. tiştî ketiye bi nav hev zanî. Va me em bê li vira şahiyekî, govendekî, dawetekî dar nexist. Çend heb helbest, çend heb stranên giran û yê dengbêjî me got. Ez bawer dikim ji bo vîya ne hewce meriv se pir tiştan kûr tev bide rexne ser çavan. Lê hinek tişt hene tenê gereka meriv ne ji bo ku hema meriv rexne bike bîne ziman ka meriv berê bipirse meriv dikare yekser ji hevalê dina bipirse yan ew ku va çi ye çi nine. Rast e yanî em bêhtir yanî her kurdekî her neferê kurd bi rastî bi vê qetilkirina hevala Deniz pê êşiya em te çar got ya yani em giştik pê mirin yani ev bûyerên wisa her tim qewimîne wê jiyana me de biqewime jî em çiqas xemsarî bibin wê dijmin ewqas bizanibe ku serketiye zanî lê em çiqas li her tim hemberê wî ya mesela weke dayika Deniz Poyraz nîşan da ey got ya Deniz ne keça min e ya we ye yani. Belê ya me ye. Ya gelê Kurd e. Pir tiştekî balkêş nîşan da go vê dijminê ez tazî kirim îşkence li min kirim nikaribû min bi kuştina Deniz nikare bi min. Zanî wê Denizek here. Bi dehan deniz were belkî Hezar deniz were. Klîşe em dubare dikin lê em mixabin rastiya me Kurdan e yani ev e yani em me li Cizîrê bi sedan bi hezara însan wenda kir li Sûriyê wenda kir me li Sêybinê wenda kir li Qamişloyê me Kobanê em wexta şerê Kobanê de li li sînora bûn me li wir jî stran digotin alîkî me şer bû alîkî kuştin bû alîkî stran ev em Kurd wisa ne yani. Ev gotinê me ew qas Yani qisûrekî min hebî ez lêborînê xwe dixwazim ji we jî ji malbat hemû tatosiya û ji êvar baş dibêjim ji we re ez destûra we bixwazim dereng bû rastî sibê ez gereka pir zû rabim yani 5 saetê din ez gereka nekî rakevim rabim herim kar. Tamam hadê bi xatirê we carek. Tu bi xêr hatî deng û dilê te sax be. İnşallah di carekê de em ê dîsa bi hev re bernameyekê xweş çê bikin li Tatosê inşallah. Ez bi hatina te gelek kêfxweş bûm. Her bêjî ji te re tu bi xêr hatî. Hêvîdarim em jî demek nêz de Tatosê hev du bibînin. Ez jî min bêrî kiriye zû de nehatime. Hadê bi xatirê we şev baş. Şev baş oxir be bi xatirê te xwe baş binêre. Hevalno ez hinekî şirove deng û bazê heval Ronî ere sax be. Sazı sözü yayın yakışmadığı için size ağlıyor. Bi rastî Mehmet îva rexneya te ser seran ser çavan roja çûyî min dîsa bernameyekî çêkir. Roja berî min dîsa bernameyekî çêkir. Di her bernameyê xwe de min bi dehan yani sedî sed min dubare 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 anî ziman. Ev bûyera ku bûye ez wisa bêjim ev bûyera ku bûye Deniz Poyraz ne li serê yani ne hatiye serê Deniz Poyraz hatiye serê gelê me Kurd yani me hemûyan bûyer ya me hemûyan e eja ew ya li ber çavan e yani bûyerên wisa yê veşartî bi hezaran hene ew ya li ber çavan e. Em yani xemgînî belkî tu bifikirî tu bêjî ku xemgînî di dilê vana de tune ye derketine û li wir everê em derketine li vir helbestan dixwîne îja tu bipirse helbest çawa tê xwendin. Tu bipirse gelo ew stran çawa tê xwendin bi dilekî çawa tê xwendin. Yani avana rexnete ser çavan lê hewce Kirina bersivê jî ev e, ez wisa bêjim, Deniz Poyraz ne keça mirovekî bû, keça gelê Kurd bû û gelê Kurd hat kuştin. Gelê Kurd hat şerm, hat kuştin. Yani bi hovîtî, bi wehşetî hat kuştin. Ez wisa bêjim. İnşallah Xwedayê Teala mala xayînan xirab dike û agir berdidê û talan dike ez wî bêjim serê gelê Kurd sax be înşallah. Ev bûyerana di dîroka me de yani her roj bi kar tînin. Ev ya xuyayî bû ya li ber çavan bû lê tiştên ne li ber çavan veşartî bi hezaran hene. Em xemgîn in. Em helbestan jî dixwînin bi xemgînî dixwînin, stran jî were xwendin bi xemgînî tê xwendin. Yani van nayê ber ku em yani dilê me de tiştekî tune. Wisa nefikire. Dilê we guhdar her dem sax be înşallah. Hûn here bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Înşallah ez dîsa lêborîna xwe dixwazim. Ji ber ku bernama me dora saet nehan dest pê dikir, îja pirsgirêk hebû li ser pergala ku em bi kar tînin û derdikevin pêşberî we. Pirsgirêk hebû ji bo wê yekê em hinekî dereng ketin û bi qasî saetekê ez bawer im. Înşallah di hefteyê di pêşerojê de hûn jî bibin alîkar ji bo Tatos TV. Tatos TV ne ya me ye, ya we hemûyan e û Yani em dixwazin ku alîkariyê piştgiriyê bidin Tatos TV. Dema ku piştgiriyê bidin ew ê derkeve holê xebat û kar û xebatên gelekî balkêş û gelekî xweş derkevin holê. Yani ji bo me dibe tiştekî cuda, tiştekî xweş. Em tênê pêşberî we, em we dikin mêvan. Bûyerên ku li Tatos li Tatosên diqewimin û tiştên ku li Tatosên diqewimin dengbêj û hunermendên ku li Tatosê yê veşartî yanî derdikevin ser rûpela Tatos TV'yê û tên pêşberî we ev xebatana hemû bi alîkariya we bi piştgiriya we dertên holê em dixwazin ku we jî bibin alîkar. Yani li her derê parve bikin, biecibînin. Bişopînin û bibin pêşniyar. Daxwaziya me ew e ji we. Li xwe baş binêrin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz, silav û hezkirin, silav û hurmet ji bo we hemûyan. Êvar baş.